Siyonistên îşxalker zulm û zordariyên xwe berdewam dike. İşxalkeran li şerîa Rojavayê û Qudsê 41 Filîstînî esîr girtin. İşxalkerên Siyonîst li şerîa Rojava û Qudsê esîrgirtinan didomîne. Siyonîstan bi şev avêtin ser şerîa Rojava û Qudsê avêtin ser hin herêman. Di sergirtinan da li Qudsê 24, şerîa Rojava jî 17 Filîstînî esîr girtin. Koordinatörê medyayê ya Cemiyeta Esîrên Filîstînê Emanê Serhane dest nîşan kir, di rojên pêş me de wê hejmara esîran zêde bin. Di nav kesên ku esîr hatinin girtinan da zarok û pîrek jî hinin. İşxalkeran zarokekî 10 salê jî esîr girtin û dîmenên wî zarokê weşandin. Di vîdeoyê de tê xuya kirin, zarokê ku wexta tê esîr girtin, xwişka wî jî li pêş digirî. Kesên ku esîr tên girtin bi rojan û mehan nayên serbestberdan. Ji aliyê din ve Siyonîst proveka û lêsorkirinên xwe didomîne. Keştî û gemiyên şer di behrê de bombeyên ronahî davêjin. Ji ber avêtina bombeyan li hin herêmên Xezê şewat derket. Li gor hin çavkaniyên Siyonîstan rejima îşxalker ji bo hin ciyan têxina bin hedefa xwe amadehiyê dikin. Ji ber êrişên îşxalker bi hezaran Filîstînî bêmal man, ev kesên bêmal manin di mekteb û strangehan de dimînin.